Silav û rêz temaşevanê hêja, piştî heftiyekê em di bernameyeke nû de dîsa li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja, îro em ê di Kurdî hîn dibim de dîsa li ser biwêjên Kurdî bisekinin û beriya niha jî di çend dersê xwe de, çend bernameya de em li ser vê mijara girîng sekinîbûn. Em ê îro ji wê derê berdewam bikin. Heval hûn jî bi xêr hatin. Çawa ne? Baş Başim Xwedê ji we razî bê. Hûn hêdî hêdî hîn dibin na hûn pêş dikevin dibêjim qey. Yani di nêz de hûn jî bine profesor îşallah. Belê. Biwêjeyan. Belê. Ne tenê biwêjeyan profesorê ziman. Ne divê li ser ziman êdî hûn jî baş zanibin zimanê kurdî. Belê me got çi? Em ê îro jî li ser biwêjan bisekinin. Biwêjên Kurdî. Belê ez dixwazim mînakekê bidim êdî ez ê ji we jî mînakna bistînim pêşê ez yekê bidim em dibêjin çi li herêm ne dibêjin da ew zanibe da ew zanibe dew çi ye birayê mêsta Belê. Li vê dir peyvê û nizan heye. Dew ez ji we re binivîsim. Dew ayran e. Dew çi ye? Ayran. Ayran. Na. Dew dew birayê mêst e. Me em negot. Dew ayran henek kir. Dew bi tirkî dibêjin ayran. Li vê dirê gotiye çi ye? Gotiye dew birayê mêst e. Mast çi ye? Yoğurt. Yoğurt ne? Mast jî birayê dew e. Gelek ew wisa ne? Mast yoğurt. Lê li vê dirê ji ber ku me ev nakê me belî kiriye, me eşkere kiriye ji ber ku tê zanîn me negotiye dew birayê mast e, em dibêjin dew birayê mêst e. Em xwar dikin ne? Yani ev nakê ev di gelek peyvan de çê dibê ne? Mesela em dibêjin ji insên hez dikê. Yani nabêjin ji insan, ji insên ne? Yani ji min gote zilêm re, zilam. Yani ew tê xwarkirin. Me got çi? Da ew bizanibe dew birayê mêst e. Çi mana vê? Dixwazin bêjin. Em Tirkî dibêjin çi? Yani weke ku bê gününü gördü. An jî Tirkî dibêjin çi? Ona dünyanın kaç bucak olduğunu gösterdim. Weke ku bê min heyfa xwe lê hiland. Yani insanekî ku em bêjin neqencîl te kiribê, ti jî çawa dikê? Ti jî bersiva wî didê, dibê min wa wa lê kir, me haro lê kir, min min lê xist an min kuşt an min min nizam çi jê kir. Deqena ew zanibê dew birayê mêsta. Yanî min heyfa xwe lê hiland, öcümü aldım. Ji hînda ew zanibe. He? Hînda ew ê bizanibe. Erê ey de ew ê bizanibe ne? De ew zanibe ku dew birayê mêst e. Weke ku bê bê çi ağzının payını aldı. Yan jî belkî ne tam nêzîkî vê ye lê min wê nivîs. Ağzının payını aldı. Ağzının payını aldı. Wekî dî nêzîktirî vê çi heye Tirkî de? Em bêjin gününü gördü rasttir çêbê ne? Gününü gördü. Gününü gördü. Yani ev çêtir nêzîk bû, ev nekê piçikî jê cuda bû. Ev ji bo peyva dibêje, yek wextê ku insanek terî peyvekî dibêje, tişeke nexweş dibêje, ew ê dî jî bersivayî baş didin, dibêjin çi? Dibêjin ağzının payını aldı ne? Yani nekê piçikî jev cuda ye. Belê kî dixwaze mînakê kerem ke? Kumê rasta tim qetiya ye. Kumê rasta tim qetiya ye. Dokuz söyleyeni Kumê pardon, rasta. doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar Tim qetiya ye. manasından mı? Tim em bêjin. Tim qetiya ye. Belê yani dibêjin çi? Dibe Tirkî be doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. E çi gundê diha. Doğru söyleyeni Dokuz köyden kovarlar. Yani ji ber çi? Ji ber ku rastî gelek care insanan aciz dike ne ya. Kurmanciyên dibêjin çi dîsa? Dibêjin rastî tehl e. Yani rastî tişta rast ji ber ku insanan aciz dike her mesela bêjin tu kêmasiya insanekî dibêje ji bo qenciya wî belkî êdî ew ac xwe aciz dike em dibêjin çi? Rastî tehl e. Ne vê dibêjin an jî dibêjin çi? Kumê rastan her tim qetiya ye. Belê mînakeke dî ez dixwazim bêjim. Dibêjin çi dibe ker dikeve heşa ker dikeve diran dişke. Belê ev çi ye maneya wê? Yani Tirkî dibêjin çi? Umduğunu bulamamak. Umduğunu bulamamak. Me nebihîstiye na? Umduğunu bulamamak. Yani mesela insanek bi hêviyeke mezin diçe derekê, em bêjin diçe ku ziyafetekê hêvî dike, diçe derekê ku xwarin bixwe, hêviya ziyafetekê ye, dinerê ku va nanekî tisî jî tune ye. Êdî dibêjin çi? Dibe ez çûm mezan va ker dikeve di nan dişkê. Yani tiştek ew hêviya ku me me hêviya me dikir tiştek nêzîkî wê jî tune bû. Yani Tirkî dibêjin çi? Umduğunu bulamadı. Belê, ker dikeve di nan dişkê. Kerem kin, kerem ke cîhan. Gurî ber çavê wî çû. Gurî ji ber çavê wî çû. Belê. Gurî ji ber çavê wî çû. Belê, dixwazim va pêve binivîsim. Gurî bi dîsê manaya tê bikaranîn zimanê kurdî de. Gurî tê maneya keçel. Yani bi tirkî dibêjin kel. Wê maneyê tê gotin. Ker? Kel, kel. Yani saçında, başında saçı olmayan. Wê maneyê tê. Yani jî ji bo yê ku bi tirkî dîsa dibêjin uyuz. Yani yê ku laşê wî de xwer hebe dibê ji wê re jî dibêjin gurî û ji xeynî wê maneyeke wê cuda heye ji bo bi tirkî dibêjin alev, agir an jî qivilcim. Wê maneyê tê. Me li vê dirê wê maneyê gotiye qivilcim em karin bêjin. Qivilcim. Yani dibêje çi dibêm şîmaxek lê xist min kir ku gurî ji ber çavê çû. Yani şîmaxek gelekî bi keys. Bi keys jî bi kar tên dibêjin yan jî dibêjin min şîmaxeke bi keys lê xist. Gurî ji ber çavê çû. Yani Teyip Türk be gözünde şimşekler çaktı. Yıldızları sayma. Yıldızları saydı. Ha, bu manayı em karin bêjin. Bêjin çi? Gözünde şimşek çakmak. An jî yıldızları saymak. Gözünde şimşek çaktı. Belê, yani zêde bi hêrs lê xistiye, zêde êşandiye. Kerem ke, tê mînakî bidî. Bêderê kevin ba meke. Bênderê kevin ba meke. Belê. Bênderên kevin bi ba neke an jî meke. Belê, ev herêma herêma Rihayê ye. Riha û ya em karin bêjin Çew Samsûrê ya Adiyemenê ne? Wê herêmê tê bikaranî. Belê, maneya wê? Mana xwe dê meselê berê ê nexweş îsa min e zimê. He, erê meselê kevin, meselê nexweş ku em bêjin wan meselê berê neyêne meydanê careke, neyêne holê. Tirkî dibêjin çi? Bi eskî defterlerî qariştirma. Ne, Tirkî bi eskî defterlerî. Eski defterleri karıştırma. Belê bênderê kevin bi ba meke karim bêjin bu êjeke xweş. Kerem ke kedî jî bêjin. Lê rûyê me reş meke. Rûyê me reş neke. Em tirkî jî çika vê heye. Rûyê me rûyê me reş neke an jî meke. Tirkî jî belkî nêzîkî wê ne ve yüzümü kara çıkarma. Yani jî te em rûreş kirin yan jî tu rûreşiya me yî. Ne wê? Filan kes rûreşiya me ye yanî bizim yüzümüzün karasıdır, yüz karamızdır. Ne wê maneyê jî tê gotin ser rûreşiyê hene pir hene. Rûyê min spî kir. Rûyê min spî kir dîsa berevajiyê wê. Belê. Yüzümü kara çıkarma. Belê. Mînakeke dî. Mamosta goştê serê min xwar. Goştê serê min xwar. Yani Tirkî dibêjin çi? Başımın etini yedi. Goştê serê min xwar. Yani başımın etini yedi. Bi vê maneyê jî gelek peyv hene ne? Kurdî mesela dibêjin filan kes serê xwe xwariye. Yani dîn bûye, har bûye ne? Serê xwe xwariye. Yan jî dibêjin filan kes serê serê bavê xwe xwariye, serê diya xwe xwariye. Yani gelekî kirine zerarê de. Yani gelekî tiştê nebaş anîne serê wan ne? Mesela wextê ku em zêde aciz bin zarokê xwe dibêjin hûn ê serê me bixwin. Ne? Vê rengî dibêjin. Belê. Wekî dî dibêje filan kes dar di kunsêwê re kir. Dar di kunsêwê re kir. Belê. Kun sêw çi ye? Elma. Sêw em dibêjin sêw vê binivîsin pêşî dibêjin arı. Li herêm jî dibêjin moz. Êdî ji hêlîna we re jî mêş tirî ji bo yê hungivî em çêtir dibêjin mêşê hungiv ew cuda ne. Ew cuda ne. Lê belê sêw an jî moz nê hungiv çêdikin. Ew nakê ji we cuda ne. Yani Tirkî belkî dibêjin eşek arısı wan nêzîkî wan. Yabanî arı. Erê. Yabanî arı. Erê. Sêw ew in an jî moz her du kelîme jî têne gotin û êdî ji hêlîna we re jî dibêjin kunsêw. Kun sêv an jî kun moz. Arı yuvası. Belê. Dibê derd kun sêvê re kir yanî wî kar tevlî hev kir. Wî nebaşî ji bin serê wî derket. Yanî nebaşî xirabî hemî ji wî çêbû. Yanî dibêjin ev mesela şerek derkeve li derekê hinek hev dû dikujin an birîndar dikin an nexweşiyek derkeve dibê ma kê çawa çêbû? Dibê wela mesela filan kes derd kun sêvê re kir. Yanî İşi karıştıran oydu. Erê. Yani bêjin çi? İşi karıştırmak. İşi karıştırmak. Tevlî hev kir. Ha, tevlî hev kir. Ez vêjê bim çek nabe ne? Na mamosta. Belê. Mînak kedî kî dixwaze bibêje? Kezeb li min kire xûn. Kezeb li min kirine xwîn. Belê. Kezeb. Ya çok acı çektirmek anlamında mı acaba? Belê. Li min Belê belê. kirin xwîn. Li vê de dixwazim va peyva binivîsim. Kezeb. Dibêjin çi? Ciğer. Ciğer. Kezeb. Kurdî dibêjin ciğer. Carna ceger jî tê bikaranîn ne? Ceger xûn. Mesela filan kes bê ceger e. Yanî tirsonek e. Ne? Ceger tê bikaranîn. Kezeb piştre xwîn an jî xûn li her li herêm me tê guhertin. Xwîn jî tê gotin, xûn jî qan. Belê. Kezeb li min kirine xwîn yanî çok acı çektirdi bi tirkî. Yanî gelek tiştên nebaş anîne serê min. Gelek ez aciz kirim. Dibêjin çi? Çok acı çektirmek. Belê dibêjin filan kes yekî bi dev û diran e. Ne. Yekî çawa ye? Bi dev û diran e. Û diran e. An jî didan e. Çi maneya vê? Tuttuğunu koparan. Tuttuğunu koparan e. Yani yekî bi kêrhatî jê hatiye ku çi bixwazê dikarê bikî. Yani ne yekî pîs e, yekî ne yekî bêkêr e, yekî bi kêrhatî ye. Tuttuğunu koparan em Tirkî bêjin herhalde leqayî werê tuttuğunu. Mamoste böyle hani koparan. Azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz Yani anlamında mı? ev dedî ev ne li ser insanekê hatiye gotin. Yani azmin elinde bir şey kurtulamaz ev nayekê ji bo her kesî ye. Yani kî ezm bikê dikare bikê. Lê wextê ku tu yekî bi dev û diran e ji bo insanekî dibêjî. Yani yê bi kêr hatî yê jî hatî. Erê. Belê wekî dî mînake keremke. Rez ji xwe ne baş bû êdî têrokê jî lê da. Têrokê belê bi rez ji xwe pîs bû yan jî ne baş bû. Rez ji xwe ji xwe ne baş bû. Êdî teyrokê jî lê da. Teyrokê jî lê da. Teyrok, ez ê rez û teyrokê binivîsim. Rez. Bax. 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 Kîjan be? Ayakkabı bağı? Ne. Na. Yani. Üzüm bağı. Ne? Rez. Rez û rêz divê tevlî hev nebin. Dixwazin rêz jî binivîsin. Rêz em dibêjin çi? Yo. Yo. Sıra mı? Yo. Yani, sıra. Çêdirin ne? Sıra. Rêz bi rêz. Mesela veleke bikine rêz. Rêz Yani bi- sıra hı, yapalım. sıra. Belê. Belê. Lê îdî carna rez jî weke rêz tê nivîs. Ne rêz, çikî stûrtir rêz. Mesela dibêjin em çûne nav rêz. Yani baxa gittim. Em li wê derê rez xwar dikin. Yani kîjan bax, kîjan rez, ew rezê ku ez û tu zanin. Ew tirkî dibêjin bellî, ayan. Ne yekî ku ji vir de wê de. Bajar tê bajêr. Wek ku bê ez erê ez çûma bajarekî em nizan kîjan e lê ku ez ji bajêr derketim ew belî ye kîjan bajar ez û tu zanin. Ne. Mesela dibêjin Hesen can em herine bajêr. Wextê ku me ev got Hesen nikare bêje kîjan bajarî. Ne. Çiku belî ye ku got bajêr ez û ez û ew her dik zanin. Wextê min got ez ê çime nav rêz yê ku ez ji we re dibêjim zanin ku ez qala kîjan rezî dikim. Zanin ku ez behsa kîjan rezî dikim. Êdî dibê em dibêjin ez ê çime nav rêz ne nav rêz. Rêz, çikî stûr. Belê. Me got çi rez ji xwe ne baş bû, êdî teyrokê ji lê da. Çi manayê? Çikî eşkerê ne? Ne baş bûye êdî. Yek yanî ji ber tiştekî ku ji xwe ne baş be êdî tiştekî tir nebaştir bi serî de tê em ji wê derê de dibêjin. Em dibêjin ji xwe filan kes. Yani weke ku insanekî zeîf, belengaz, feqîr êdî weke bi nexweşiyek weke qanserê weke were me lê bixin ji xwe rezî pîs bû an jî xirab bû êdî teyrokê jî lê xist. Teyrokê jî em Teyrok hem teyrokê jî binivîsin. Teyrok em karin bêjin dolu. Dolu. Kîjan dolu? Boşun zıttı heye dolu ne ew dolu? Ya yani yağış. Yağış. Dolu erê. Yani jî dibêjin zîpik. Bi her du jî. Zîpik. Ha. Kurdî hem dibêjin zîpik hem jî dibêjin teyrok. Her dik jî bi tirkî dolu. Kerem ke dîhat. Mînekî ez ê bidim. Berdev kol e. Berdev kolan. Ne. Mesela dê filan kes min berdevê yî kola. Min ber devê wî kola. Kolandin ez binivîsim. Kolan an jî kolandin. Kazmak. Kazma. Kîjan kazma? Ne tevir, yani kazma işlemî ne? Kazmak. Bijin kazmak çêtir e. Îja vira hinkî mecazî yoklamak anlamı tune. Dibêjin çi yani ağzını yoklamak, ağzını aramak Tirkî dibêjin. Ağzını yoklamak an jî aramak. Yani tu zanî tiştekî yek zanî di mijarekê de tiştek devî de heye tiştekî pê zanî tu dixwazî fêm bikî tu wilo bi dizî bi xef tu jî tişt pirs najê dikî tu dixwazî fêm bikî bê ka mesele çi ye mijar çi ye êdî dibêjin çi min ber deveyî kola ne peyveke bi rastî xweş e. Yeke dî dibêjin kerem ke. Ji hirçekê di eyar dernakeve. Dernakevin. Çi mana wî? Sincan? Nizame. Ji hirçekê di eyar nadekin çima? Çi ku hirçeke di hirçvanê derketibane ne? Belkî derkeve ama Yani weke ku bê her tiştekî pîvana wî heye ne her kesekî li gora qeweta xwe yani însanekî ku yani însanek kariye bijin 100 kîloyê rakî nikariye 200 kîlo rakî vî şeklî. Belê. Yani dibêjin çi filan kes ser dûvê xwe rûnişt. Çima re dibêjin Hesen? Dibêjin li ser dûvê xwe rûnişt. Çi mana vê Hesen can? Tu dibêjî? Kuyruğu üzerine oturmak. Kî ser dûvê xwe rûnişt? Dûvê insana nîne. Kî ye ser rûnî? Belê li vê derê yanî insanek xwe ku tiştekî ne baş dixwaze an jî insanekî ney baş be wextê ku bersiveke xwe bersiveke li gor xwe distînê û êdî ji wî karê xwe dev jê diberdê em dibêjin çi filan kes li ser dûvê xwe rûnişt. Yanî dixwest em bêjin tiştekî ne baş bike êdî yek derkete pêşiya wî pêşiya wî birî nehişt ku wî tiştî bike wî jî fêm kir ku êdî nikare tiştekî xirab bike Yanî dev jê berda weke bi tirkî bê vazgeçtî. Em dibêjin çi? Em dibêjin filan kes li ser dûvê xwe rûnişt. Umduğunu bulamadı. Umduğunu bulamadı. Erê bi wê maneyê em karin bêjin. Umduğunu Umduğunu bulamadı. Yani jî bulamamak. Belê. Mamosta li vê derê dûv em ji hêla heremê dibêjin dêl. Dêv. Çi? Dêl. Dêl. He he dêl. Dêl. Yani kuyruk. Kuyruk. Bi rastî ez wê tam nizanim Hesen ez bêjim derew çênebê. Dûv dibêjin kuyruk û ji xeynî wê li derna dibêjin terî. Yani dibêjin teriya filan kes teriyek jê kêm e heta bi wê maneyê jî dibêjin. Yani wek bi gelekî bêaqil e dibe teriyek jê kêm e. Yani dûvek jê kêm e. Wextê dûvê jî hebe weke yani dûr hizûr weke heywana çêbû. Yani ji însanê gelekî bêaqil re dibêjin dûvek an jî teriyek jê kêm e. Heta li derna jî dibêjin boç. Ha belê. Boçik bêjin, ha boçik, boçik bêjin. Lê heta gotî dêl ev bi rastî min nebîst. Dêl dibêjin. Belkî çê dibe. Em anima herêmê me piçikî ji hev cuda mane. Zêde agahiya we carna jê jev çê nebûye, çê dibe. Yani peyvên cuda jev çê dibin. Wekî dî kî dixwaze mînakê bidê? Yeke dî ez ê bidim. Mesela dibêjin filan kes guhek kire serat. Guhek kire serat. Yek bêjing. Belê, guhek kire seret, yek kire bêjing. Kî dixwaze mana vê bêjê? İnceleyip sık dokumak dibe? Na, ji bo ku insanê ku guhdarî nekin ji wan re tê gotin. Mesela min sê saeta min şîret lê kirin, min nesîhet lê kirin, lê hîç bala xwe neda min, hîç guhê xwe neda min. Yanî guhdarî li min nekir. Em ji wê dibêjin guhek kire serat, yek kire bêjing. Yanî bi tirkî dibêjin çi dibe bîr qulağından girî diyerinden çıktı. Guhek kire serat, ez dixwazim serad û bêjingê bêjim. Serad jî û bêjing jî çi ne? Bi tirkî elek. Bêjing elek. Êdî bi kurdî ferqa we jev heye. Serad biçikê qulkê wê biçûçk in. Na, bêjing biçûçk in qulkê wê, serad hê mezintir in. Ne? Ya ya herî qulkê ferih serad e, dûvre bêjing e, dûvre moxil e. Yek Moxil. pê ard dibêjin, Erê yek jî ew pê genim moxil e. dibêjin. Ya genim û savarê wa jî dibêjin bêjing, ya tişê hê mezintir ji wê re dibêjin serad. Belê. Wekî dê ez dixwazim weke dî bêjim. Dibêje diranê filan kes di pelûlê de dişkê. Diranê diranê min di pelûlê de dişkê. Ev çi ye? Ji bo ê ku Suudê wan tune. Suude tune. Aferin Hesen can. Yani şanssız olmak. Şanssız. Talihsizlik. Olmak. Belê. Yani pelûl çi ye? Wextê ku ew Tirkî hinek dibêjin kesme. Tirkî dibêjin kesme dibêjin. Yani Kurd jî dibêjin kesme. Ji hêla me dibe pelûk. Pelûk dibêjin, pelûl dibêjin, helîl dibêjin. Hê ron e, hê wek avê ye jî. Êdî ew însanê bêsiûd bin yani ku tiştekî karê wa çênebe jê re dibêjin dibê dinarê min di pelûlê de dişkin. Yani ew qasî ez bêsiûd im tiştê herî bêzerar jî zerarê didine min. Ne bi vê rengî bi vê manê. Belê ez dixwazim bi rastî gelek peyvê me hene gelek çiyê me hene wextê me kêm bû ez ê yeke dawiyê jî bêjim bi wêjekê û em ê xilas bikin dersa xwe. Wekî dê em dibêjin ez wê nanivîsim ez ê bi dev bêjim. Em dibêjin Weke mirov kulmek nok li latê bixê. Kî dixwaze bêje mana wî kulmek nok latekî li kevirekî bixê. Yani ji bo tiştê ku tert û bela dibin, zêde belav dibin, herekê bi aliyekê ve diçin li wê derê dibêjin. Yani mesela yek dibêje mesela xelkê şer dikir, êdî dibe yekî mêrxas derkete meydanê şûrê xwe kişand, dibe weke mirov kulmek nok li latekê bixê. Yani her kesekî bi derekê ve baz da. Her kesî bi derekê ve revê Vê dirê vî dengî tê gotin. Belê, wekî dî bi rastî bi wêjê kurdî hê jî zehf in, lê êdî em em hew li ser vê mijarê sekinin. Em ê di derseke dî de înşallah li ser mijareke dî bisekinin. Lê belê hûn dîsa li ser bi wêjê kurdî bisekinin. Belê, temaşevanê hêja, em îro jî gihana dawiya bernameya Kurdî hîn dibim. Weke min gotî bi wêjê kurdî gelek hene û gelek em bêjin zêdetir in jî. Lê em ê ji hev qasî bes bikin. Bernameyeke dî înşallah em ê li ser mijareke dî bisekinin. Heta bernameyeke dî bimênin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.